Meha Recebê xêra ku mero tê dikê bi heftê ye û meha Şabanê bi heftsidî ye û meha Remezanê bi hezarî ye. Çar mehê Muherrem hene. Muherrem ku ehlê îhtiramê ne. Xwedê di Quranê dibêjê di sûretê Tewbe dibêjê Fela tezlimû fîhinne enfusekum Di van mehê mubarek de ku muhterem in, zulmê li nefsa xwe nekin. Lewra gunhê wê tê de jî mezin in. Gerek heta ji mero bê, mero di meha Recebê de û di meha Muherremê û Zulqade û Zilhicce de guneha nekê. Temamê salê de mero nekê, lê belê ev mehê hanê li cem Xwedê Teala her çar mehê Muherrem in. An Enes bin Malik عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال من صلى بعد المغرب في ليلة الرجب 20 ركعة يقرأ في كل ركعة فاتحة الكتاب وإخلاص وسلام عشر تسليمات حفظ الله تعالى وأهل بيته وعياله من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. أو إنسانيقو بيشتين ميجا مغرب. من صلى بعد المغرب في ليلة الرجب. دمها رجب ده 20 ركعة لميج بكي. û di her rikatekî sûretê Îxlas bixwînî, Xwedê Teala wî û ehlê mala wî û îyalê wî ji temamê belayê dinyayê muhafaza dikî. Ve ruwiye anin-Nebî aleyhis-salatu wes-selam Pêxember dibêje aleyhis-salatu wes-selam di heqê meha Recebê de dibêje ruwiye anin-Nebî aleyhis-salatu wes-selam ennehu qal Ela inne recebe şehrullahil asem. Xwedê Teala navê meha Recebê danî meha ker. Femen same minhu yewmen îmanen ve ihtisaben istewcebe aleyhi ridwanel ekber. Ew insanê ku ji xwe rokê ji bo Xwedê Teala ji vê mehê rojî bigirê, razîbûna Xwedê Teala lê heq dibê. Xwedê Teala jê razî dibê. ومن سام يومين فلا يصف الواسف من أهل السماوات والأرض ما له عند الله من الكرامات. وەختێ ku însanek du roja bigirê ne ehlê erdê û ne ehlê ezman nikarin qenciya wesfa wê her du roja bigirin wê qenciya ku Xwedê Teala bo însanî re bikê ji xeynî Xwedê Teala Ezze we Cel. Yanî ku mero du roja ji meha Recebê ji bo Xwedê Teala rojî bigirê لا يصف الواصفون من أهل السماء والأرض ما له عند الله من الكرامات. Yani got tamamê ehlê kaînatê rabin û nikarin wesfê her di rojê ku meha Recebê mero bigirê ku Xwedê Teala bê çiqa mukafat wê bidê. Ya wextê hem rokin zivistan e û gerek mero ji xwe re rojî bigirê û mero ji xwe re taetê bikê, tobe bikê, îstixfarê bikê, tê de guneha nekê. Netîca guneha nexweş e, netîca guneha ezab e. Talî mero diçê huzûra Xwedê Teala Ezze we Cel. Dibêjê Resûlê Ekrem aleyhisselatu wesselam, Wemen same thelâthete eyyâm ufiye min kulli belâid dunya ve azâbil âxire vel cunûne vel cuzâme vel berese ve min fitnetil deccal. Gotî ew kesê ku sê roja ji meha Recebê ji bo Xwedê Teala rojî bigirê, Xwedê Teala ji belayê dinyayê û ji ezabê axretê û ji dînbûnê û ji cuzamê û ji gurrîbûnê û ji fitna Deccal Xwedê Teala wî muhafaze dike. Yanî însanekî ku bixwaze ji belayê dinyayê ji ezabê axretê xilas be, wê guh bidê Resûlê Ekrem aleyhisselatu wesselam û ji xwe re di meha Recebê de sêr û rojî bigire. Dibêje Resûlê Ekrem aleyhisselatu wesselam, Wemen same seb'ate eyyam guliqet anhu seb'ate ebwabu cehennem. Ew kesê ku heft roja ji vê meha Recebê rojî bigire ji bo Xwedê Teala, Xwedê Teala heft deriyê cehennemê lê asê dike, diçe ber kîjan derî cehennem lê ve nabe. Lewra meha Recebê mehekî muezzem e, muhterem e li cem Xwedê Teala Ezze we Cel. Çima navê wê meha kerre? Sibel qiyametê her roj, her saet, her deqe, her saniye wê bêne li cem Xwedê Teala Ezze we Cel şahdebûnê bidin. Meha Recebê jî wê bê ji bo şahdebûnê bidê. Li wê derê wextê meha Recebê tê dibe ya Rabbî ji bo xatirê Hezretî Muhammed aleyhisselatu wesselam te navê min danîbû meha ker. Mi xêrê ummeta Muhammed bihîst, ez eybê ummeta Muhammed şehadebûnê nadim. Meha Recebê wilo ji me hez dike, ku li Xwedê li cem Xwedê Teala mudafaa me dike. Li qiyametê şahidebûnê li eybê me nadê, di gunhê me de nadê, ille xêr û emelê ku me kir ji bo Xwedê Teala, meha Recebê şahidebûnê bi qenciyê me didê, bi xerabiyê me nadê. Ji bo xatirê şerefa Resûlê Ekrem aleyhisselatu wesselam. Ve men same themaniyete eyyam, ê ku Xwedê Teala taqetê bidiyê û fedl û keremê pê re bikê, ku ji xwe re heşt roja rojî bigire ji vê meha Recebê, futihat lehu themaniyetu ebwab el cenne. Xwedê Teala Ezze we Cel heşt deriyê cenetê li ber ve dike. Deriyê cenetê jî ne weke deriyê dinyayê ne. Di kîjan derî re herê wê herê, bi bereketa wê roja ku rojiya ku di meha Recebê de ji Xwedê Teala re girt. Gotiye Pêxember aleyhisselatu wesselam, Ve men same eşrete eyyam lem yes'elu minallahi şeyen illa a'tahu iyyah. Yê ku muradê wî hebê, derdê wî hebê, belayê wî hebin, Pêxember dibê bila deh ro rojî bigire ji meha Recebê û ji Xwedê Teala bixwaze, Xwedê Teala mutleqa wê muradê wî ne bi cih bêne. Ve men same xemsete eşre yewme, Ew însanê ku 15 rojî ji meha Recebê rojî bigire, Ğefere Allahu Teala zunubehu ma teqeddeme ve beddele seyyiati bi hasenat ve men zade zade Allahu ecrehu. Yê ku 15 kî ji xwe re meha Recebê rojî bigire, Xwedê Teala gunhê wî efû dike, xêrê wî pir dike û kî ku zêde bike wî Xwedê Teala xêra wî zêde dike. Melûm e serê çarşemê yekê Recebê ye û pêncşemê jî êvara înê şeva Regaîbê ye. Regaîb bi mana rexbetê ye ew jî li cem Xwedê Teala şevekî zehf qîmetlî û muhterem e. Yanî Xwedê Teala Ezze we Cel nîmetekî mezin da me, gerek qîmetê vê nîmetê em zanibin. Nimêja xwe bi cemaet bikin, selewata li ser Pêxember bidin aleyhisselatu wesselam, ji gunhê xwe tobe bikin, weke ku Xwedê Teala di Quranê dibêje, Bismillahirrahmanirrahim, dibêje, Fela tezlimu fihinne enfusekum, di vê mehê de zulmê li nefsa xwe nekin, guneha nekin. Wextê ku mero taetê bike û îbadetê bike ji Xwedê Teala re, Xwedê Teala mezin e, rehma wî pir e, illa mukafatê merov, Xwedê Teala dinyayê daxiretê didê merov. Heta emelê salih ku merov bimrê jî Xwedê Teala Ezze we Cel wî emelê merov salih zarokê merov ku li dinyayê xêrê jê dibînin. Mesela bavê mero salih bê, weka Hezretê me Qudise Sirru, weka Şêx Ehmedê Xeznewî Qudise Sirru, zarokê wî nanê wî dixwin. Çiko ji ber ku salih bûn û alim bûn. Heta Quran dibêje sûretê Kehf, wextê Xizir û Mûsa aleyhisselam gihane hevdû, Qurana Kerîm dibêje sûretê Kehf, Xizir û Mûsa çûne gundekî, xwestine golê bine mêvan. Ehlê gund ew nehewandine. Şeveder mane, rabû mû Xizir gote Mûsa aleyhisselatu wesselam, çûn nerîngo wa xanîk xerabe, qederê metrokî dîwarê wî mayî ku xera bibê, ketiye. Xizir gote Mûsa aleyhisselam, ku ez ê bime osta û tê jî bibe şagirtî û heta sibê me vî xanî lêkin. Rabû Mûsa aleyhisselam gote jê re ku ehlê gund em şeveder hiştin, em nehewandin, gezikna nedana me, em ê çima xaniyê wan lêkin? Ku ya Mûsa tiştê ku ji te re dibêjim tê bikê. Rabû Mûsa aleyhisselam bi ya Xidir kiriye aleyhisselatu wesselam heta azana sibehê dîwar lê kirine Xwedê ji alî wan kiriye xanî xelas kirin. Piştî wê Nebî Mûsa aleyhisselam gote Xidir ku mesele çi bû? Quran dibêje sûretê Kehf Ku bavê wan Salih bû, xwediyê vî xanî Salih bû. Ehlê Xwedê Teala bû. Piştî ku mir du hepsêwiyê wî hebûn. Her di zarokî wî şeş heft salî bûn. Di bin dîwarê wan de xezîne hebû. Wextê ku ew zarok bi zaro bûn biçûk bûn, wextê ew zarokê hanê ew dîwar biketa, wê gundiya xezîne bidîna xezîna wan zaroka bibira. Îca Xwedê Teala emrê min kir ku wî dîwarî lêke, bike xanî, Heta ku zarok mezin bin wê xanî jî nakeve, piştî ku mezin bûn wê li xaniyê xwe bine xwedî. Dibêje bavê wan reculun salih yanî wextê ku bavê mero qenc bê û salih bê ku bimrê jî xêra bavê mero mero dinyayê dibînê li gora ku Quran dibêjê. Sadece ne gotê bê cennet tenê ye. Di dinyayê jî de xêra mirov, şerefa mirov zahf e ehlê taat û îbadetê, ehlê şeref û hesyetê. Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam Raeytu leyletel mi'raci nehre. Pêxember dibê şeva ku çûma mi'racê, mi'rac bi mana ku çû ezmana, dibê li wê derê el cennetê digeriya, min çemek dît, çem diherikî. Dibê min jê tehm kir. Ma'uhu ahle minel asel ve abred minel thelc ve atyeb minel misk fequltu li Cibraîl aleyhisselam. Cibraîl jî min re ne ji xwe re cennetê digerin. Min got ji wextê min jê tehm kir ava wî ji hingiv şêrîntir bû, ji berfê cemidîtir bû, ji miskê bêhnayî xweştir bû. Min gote Cibraîl aleyhisselatu vesselam limen hâzâ? Ey Cibraîl ev çemê ha ji kî re ye? Gote Cebraîl aleyhisselatu vesselam, Qale limen salla aleyke fî receb, Ew kesê ku bêjî Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alî seyyidina Muhammed di meha Recebê de. Kî ku silava li pêxember bidê aleyhisselam wê ji wî çemê hanê vexwê. Yanî selawatek bi çemekî cennetê. Çiko qîmetê pêxember li cem Xwedê Teala zaf heye, gerek mero dewamî selawata li pêxember bidê. Aleyhisselatu vesselam.